برینە قامشلۆ یاڤەکری ئەنگۆ کۆچبەریە خەلکێ وەیە بەردەوام خوینا دێشەڤە غەدرێدا کۆ di nav malên Kobanê de rijiya kare seta şingalê û revandina keçan teqîn pêlên mirinê koçberin ku nek hane miradan hemû destê şîwekareke penaber ku ji kampa Akrê hatiye da ku li bajarê Hewlêrê pêşangeha xwe ya navê Agrîn li Darbixa hatine kişandin. Ava pêşangehê min ê dawiyên Hewlêrê ew jî ferdiyan li navê xwe Agrîn tê. Wekî namekê ez dixwazim bigihînim cîhanê bi giştî her tablokekê bi rengekî êşa miletê min dikêne hem koçberiye hem kuştina hem talanbûna her tablokekî bi rengekî fenî bi rengekî teşkîlî min dirêzkirine maraz bi xwe jî 14 tablona û 4 peygerin jî rengê got min pêş şûr kiriya yê zeytîna û ekerlîka li ser caw hatine dirêzkirin rastkirin peyger jî yek jê gevre û 4 jê hestî ne. Di her tabloyekê de Lorîn hewl daye çîrokeke êşê bi kurtî bêje û biriya rengên tevlî hev mirov hez dike ku dengê qêrînê jî tê bihîstin. Dilêşavê ev e dilêşavê tiştê ku jiya tiştê ku dît hemî derket ji bo neholê ev e tiştek gelek baş e yani wekû dibêjin ji aliyê psîkolojî gelek baş e ku mirov êşa xwe derxîne nehêle li nav xwe gelek tişt hatin bîra min û ya rastî ez gelek kêfxweş bûm û ez hêvî darim pêşangeha Lorîn cara bê hemî gul û nergisê me hebin hingê bê em ê bihesin ku dilê wê jî fireh bûye. Lorîn di tabloyên xwe de rengê Kurdistanî dide xuyakirin. Ji ber vê yekê ew ne tenê mijûlî êşin Rojavayê Kurdistanê ye. Lêbelê hejmareke berçav ji tabloyên wê li ser qiyameta Şingalê bû. Ev çîroka Şingalê dide xuyakirin. Rojin ku keçê Şingalê girtîn û yani hem hatine kuştin hem hatine koçberkirin hine di çiyaya daman li ser Şingalê bi xwe taybet ev jî Şingala bes karim bêjim bi taybet li ser keçaya wextê wan dixin qefasê dewayê xisîr dikinan jî bi hemberî perawana difroşin û bi rengê ne însaniyet têne firotin. Her wiha hestên xwe yên mirovî li hember xelkê Sûriye û deverê jî veşartî nehiştiye. Rengê reş berî li ser nîgarê wê wernerjandin şîn bû. Ev yek jî amaceyek e ku pêlên deryayê koçberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê xwarin. Di منطقê de ez dikarim bêjim Siryan hene, Xrîstyan hene, Kurd hene, Ereb hene bes ez nikarim bêjim Kurd tenê êşe hene yan jî Ereb tenê êşe hene yan Xrîstyan tenê êşe hene xûnê wan hemî tevlî hevdû bûye wekî rengekî cuda daye منطقê. Lorîn Elî li bajarokê Girkêlegê Rojavayê Kurdistanê ji dayîk bûye. Ev nêzîkî 2 salana lê kampa Akrê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê dimîne heta niha neh pêşangehên taybet û hevbeş li Rojava û Başûrê Kurdistanê û li derve li darxistine. Êşa koçberiyê û penaberiyê her çi qasî dijwar û kûr be jî nixwasim ku Lorîn di nav de dijî. Di heman demê de bûye çavkaniya gelek nîgar û tabloyên wê yên bedew. Di pêşangeha Akrîn de ku ji 16 tabloan û 4 peykeran pêk tê. Lorîn Elî hewl daye êş û azarê milletê xwe bide xuyakirin. Lê dibe sibe ku rewşa millet were guhertin di pêşangeheke nû de Lorîn
سەرکەفتن و کەیفخۆشیە ملەتی خۆ جارەکە دن بدە خویاکردن ڕەنگین شەڕ و ڕوودا و